Bo demê çendîn heyvan bû. Ji ber belavbûna vayrûsê koronayê rêkarên tund yên saxlemiyê ji layê jûra operasyonal parêzgeha Duhokê hatibûne girtin. Taybetî jî girtina li cihên lê kom vebûnan. Li gor gotina Rêveberiya Geşt û Guzarî li Duhokê, zerar û ziyaneke mezin bi sekterê guzarî keftîne. Berî nûke gelek kirêkar hebûyne van bingehên geştyarî, nêzîkî 7000 kirêkaran di qonaxa berî vayrûsê koronayê de li van bingehên me yên geştyarî kar kiriye. Belê nûke ji ber nebûna geştyara û kêmbûna jimara wan welatiyên nûke de seredana wan bingehên me yên geştyarî dikin ji ber metirsiya vayrûsê koronayê, bêguman xudanên wan cihan jî jimara kirêkarên xwe kêm kirîne û li dîf pêtiviya xwe serederiyê dikin. Di nûke de hêdî hêdî li dîfrên mayên saxlemiyê îdara parêzgehên cihên guzarî û lêkonvebûnan vediket da ku dubare jiyan asayî bît. Lê her wekî xudan cihên geşt û guzarî dibêjin, sererayê wê asankariya hatiye kirin, ji rûyê geştyaran ve sistî û xavî heye. Em şên bijîne te jî me pitirî 14 cûrê di geşt û guzarê te. În wextê me 14 cihê cûrê di geşt û guzarê hebin, mena wê geşt û guzar têkelî hemî bi wara dibîtin. Em neşên tehdîd keyn ku bêj me te bi tenê ji layê aborî ve em ê zerarmend bûyn, belku ji layê aborî ve, ji layê saykolojî ve, heta ji layê derûnî ve, ji layê dabûnerîta ve, ji hemî biwarê di jiyanê de kartêkirin ya lê hatiye kirin, çunku geşt û guzar têkelî hemî bi wara dibîtin. Kare bû amil û tişt me dikirî û xiş qesta dîmayî hate ezil kirin. Me gele tiştê xwe havêt. Mufacea em hatin gotî yela ezil ken. Tiştê me xir mal wêrê me mat'emê ew tişte xir havêt xir pîç bû. Yanî gele gele jî xisare dibû. Fetrekê hate vekirinê çar pênc rojek çûn gotî le'ba bigirin. Şûlê me jî xir ser le'ba ye. Wextê le'b hatine girtinê kaftirya jî şûl nakin. Alem ji ber le'ba tête gelî da. Bi tenê li sinûrê parêzgeha Duhokê ew cihên molheta fermî û geşt û guzarê hey nêzîkî 900 cihan e. Belê ji ber vayrûsê korona Covid 19 di ev sala de bi taybetî di va çend heyvên borî de bi rêjeya 80 sedê cihên geştyarî hatibûne girtin û ew çende jî bûye egerê ziyan bi rûyê kertê aborî û guzarî li parêzgeha Duhokê bikevît. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.